Di berdewamiya aloziya li bajarên Bakurê Kurdistanê de û şer û pevçûnên ku li navçeyê qewimî ne. Sazgeha Mafê Mirovan ya Tirkiyê encamên sêhevên dawî yên şer û pevçûnan li bajarên Bakurê Kurdistanê eşkere kir. Her wisa sazgeha Mafê Mirovan ya Tirkiyê di raporekê de eşkere kir. Ku di sêhevên dawî de bêtirî 224 sivîl, ji nav wan 42 zarok û 31 jin di encama şerê ku li bajarên Kurdan qewimî ya jiyana xwe ji dest dane. Û herîkê milyonek û 377 sivîl jî bi awayekî ji mafê bingehîn ê jiyanê bêpar hatine hiştin. Di vê raporê de hate diyarkirin ku li 19 navçeyên Bakurê Kurdistanê derdora 58 caran qedexeya derketina derve hatiye ragihandin. Ji aliyekî din ve sazgeha Mafê Mirovan ya Tirkiyê ragihande ku di navbera 11 kanûna 2015 û ta 5 sibata 2016 de 64 sivîl di nava sînorên malê xwe de li parêzgehên Ahmed Şirnex, Mêrdîn û Wanê hatine kuştin. Her wisa 53 sivîl jî bi guleyan û topên ku ji tankên artêşa Tirkiyê hatine avêtin jiyana xwe ji dest dane. Hevdem 11 sivîl jî ji ber qedexeya derketina derve û kêmbûna derfetên tendurustiyê jiyana xwe ji dest dane. Sazgeha Mafê Mirovan a li Tirkiyê da zanîn ku di şer û pevçûnan de rasterast sivîl bûne qurbaniyên êrişan. Hêjaya gotinê ye ku rêxistinên Ewropî yên Mafê Mirovan bang li Tirkiyê kirine ku rê bidin wan da ku lêkolînan li ser hemû binpêkirinên Mafê Mirovan li Bakurê Kurdistanê bikin û rewşa sivîlên Kurd yên Bakurê Kurdistanê bişopînin. Lê hikûmeta Tirkiyê tu bersiv li ser bangên wan rêxistinan hîn nedaye û ew di operasyonên xwe li dijî Kurdên Bakurê Kurdistanê de berdewam in.